Belê eger hat û ew mayîn peqî. Bileztirîn çareser wê çi be? Ew mirovên normal wek niha rewşa Efrînê ne rewşeke normal e ku alîkariyeke pizîşkî hebe. Ew kesên normal bileztirîn çareser ku ji wan kesên ku birîndar bûne ku bigihên canê wan biparêzin wê çi be gelo? Ê bi rastî jî mirov dikare bêje mixabin ser rewşa Efrînê ku mirov bala xwe dê va çend rojê di borî de. Yanî zûtirîn şêwayê ku mirov xwe biparêzê wextê birîndariyê de. Mirov zanî jî mesela niha misteşfa Efrînê jî ji destkariyê ketiye. Tiştê herî baş ku mirov dest bike yanî yanî bixwaze xwe biparêzê yekemîn tişte nêzîkî wa tişte nebêt. Duyemîn Eger rabû ku meselen tiştek wisa bê hemdê wî yanî birînek çêbû lazim e bizan bêt xwe xûnsar yanî xûnsar nêzîkî bêt yanî lezkirina zêde îhtîmalek heye xûndayîna zêde bê dayîn. Yanî yekemîn çareser ku divê xwînê rijandina xwînê rawestîne. Rawestîne û xwe jî xûnsar be yanî nekeve heyecanekê de yanî ku lezê bike. Belê. Belê.